Parlamentera HDP'ê ya Diyarbekirê Semra Guzel di duyê mehê de li navçeya Silîvriya Bursayê hate desteserkirin û di sê mehê de bi tawana endamtiya rêxistina terorê hate girtin. Wezîrê Karê Navxwe Suleyman Soylu li ser Twittera xwe girtina wê bi zimanek li dijî uslûba postê xwe ragihand û got ku di operasyonek bi MÎT'ê re bi çemikê stûyê Guzel girtina dema xwestiye bireve Ewropayê. Dîmenên girtina wê li ser Ajansa Anadoluyê belav bûn ku polîsan destê wê paş de bi kelemçe kirine û muameleyek tund lê tê kirin. Ne tenê HDP, rêxistinên jinan jî li dijî girtina Semra Guzel derketin û Yekşemê li Amedê daxuyaniyek dan. Yên sûc û gendaliyê dikin bi azadî digerin. Lê wekîla me Semra dikin hedef. Ji bo pirsa Kurd çareser nebe bi îsrar tev digerin. Berdevka Meclisa HDP'ê Ayşe Acar Başaran jî di daxuyaniyê de axivî û bi bîr xist ku di sala 2015 an de hikûmet vegeriyaye polîtîkaya red û înkara Kurdan, digel parlamenter û şaredaran bi hezaran Kurd hatine girtin, du caran qayûm dane ser şaredariyên HDP'ê. Musa Farisoglu û Semra Guzel jî parlamenterên Amedê ne û rakirina parêzbendiya wan bi bîr xist. Ayşe Acar Başaran got, Li dijî Semra Guzel kampeyneka lîçê hate destpêkirin di destê medya nêzî hikûmetê de. Berdevka Meclisa Jinan a HDP'ê îfade kir ku dema pêvajoya çareseriyê de qadên ku şervanên PKK'ê hebûne, ew dem rayedarên dewletê jî bi eşkere diçûn dihatin. Semra jî ji bo dîtina destgiriyê xwe çiye û Servîskirina fotografên wê heşt sal berê rê li vê proseyê vekir da ku heta hate girtin. Berdevka Meclisa Jinan ya HDP'ê wiha dewam kir. Başlatılan kampanyanın aktörleri aynı kişiler. Aktorên kompanyê heman kes in. Ragihandina nêzîk hikûmetê, Wezîrê Karên Sûcê Suleyman Soylu, li vî welatî çi kes dize ku gendal hene û bi wî re fotograf kişandine. Di arşîvên gelek kujerên ku jinan qetil kirine, me dît ku fotografê wan bi Soylu re heye. Wezîrê Karên Navxwe yê bûye Wezîrê Karên Sûcan û ew bûye benîştê devê Serokê Mafyayê Sedat Peker. Her roj gendeliyeke wî aşkera dibe. Hevseroka HDP'a Amedê Gulistan Atasoy jî bo Dengê Amerîkayê da zanîn li Tirkiyeyê her roj hiqûq tê qetilkirin taybet dema mijar Kurd bin. Bu ülkede biliyorsunuz her gün hakikaten bir hukuk Li vî welatî her roj hiqûq tê qetilkirin. Dema ku dûr tê mijara îdara Kurdan, siyaseta Kurdan, têkoşîna jinên Kurd, hiqûq ker û lal dibe. Mekanîzma hiqûqê ji serî heta dawî, ji edaletê, ji wijdanê bêpar maye û di gelek biryaran de em vê rastiyê dibînîn. Serokê mafyayê her roj gendeliyên di nava dewletê, çeteyên nava hikûmetê de aşkera diket. Lê heta niha çi dozgerek cihê xwe nelibiye. Di cihê ev sûcdar werin girtin, em dibînin ku bi wezîrê karên navxwe re fografê wan derdikevin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.